Ser Mamoste Mihemed Ebdullah ye. Ez derça Peymangeha Hunerên Ciwan im her wisa beşê derûnnasiyê jî min temam kiriye û nûke jî rêvebera pişka çalakiya me li Perwerda Şêxan û ku min zarokaniya xwe heş karê hunerî kiriye û ku min zarok bû min dest bi karê kiriye ku min nedizanî ku ez çi dikim lê piştî pîçe pîçekî ez master lê hatî min Min kar pitir kirî û min diyar bû ku ev e tişteke Xwedê şiyaniyê dayne min. Destpêkê ez bi kevalê dihînim û dê bi qelemê pênûs bîjim pênûsî dihînim textîtekê dê çêkem, çarçovekê dê bû çêkem bi kevalê. Û her wisa ka min çi wêne divêtin ewil car dê rengê xwe dirist dikem di hizira xwe de ka dê çi renga danim çi renga nedanim. Hemiya dê bi xwe meqesê xwe karê destî ya zor zor yê bi zehmet e. Bo çi xelî gele hez jê diketin. Kareke yê xerîb e, kareke Şêwazekî nîye, tiştê nî xelkî her tiştê nî ket vê gavê giringiyê dide te. Û tiştekî ser ne çalakêş e yanî tu ji dîr ve sehke dibîjî rengê dîn e wekî zeytî û yê dî bes heke tu nêzîk bî caniya wê ew e ku bi dezî hatiye çêkirin bi şêwazê mehfîlê derçit gele gele can diyar bitin. Ku min pişikdarî jî gelek kirîne yê pîşangeha min pênc pîşangehên taybet ew jî ku bi şêwazê dezî û her wisa yê digel hevala jî yên hev pişik jî me pişikdarî kirîne. Û min bi gele şêwazên cûra cûr kar kiriye, ew şêwazên min ê taybet e vê gavê ku ez perniyas im, ez bi deziya kar dikem ku li cîhanê xirê bi wî şêwazê hene ez tenê wî karî dikem. Ku ew jî ji dahênana min bûye ku gotî Xwedê behre daye min, ew hizir daye min, sipas bo Xwedê. Û ew jî ew behre jî çawa bo min hatiye, ekîd her tiştekê bo mirovî bêtin bi salahî bo mirovî nahêtin île gelek piştî gelek karkirinê bît gele caran mirov Di karekî ketin yê bihîvîye bi dest xwe ve nayne lê bihîvî nebitin û berdewam kar biket û dê şêt encamekê baş dest xwe ve înet û vê gavê pişikdariyê derveyê welatî jî min hene. Ew jî li Emrîka, Îtalya, Brîtanya, Holanda ku daxwazî jî zor tên kirin ji layê xelkî ve ku karê min dibînin kareke xerîb e daxwaz dikin belê. Girantirîn keval ku Min firotî ta nûke bihayê milyonekê min yê firotî heş wereqa. Ku pitir jî heke gotî diyarî bû li şilayê parêzgehê Duhokê ve ez û spas bûyî jî. Min xelata rêzlênanê şilayê mekteb serok jî ve heye û ew cih bû min cihê serbilindiyê ye. Tiştê hîviya me ku daxwaziya me ku em bêhîvî nabîn ew jî ku berdewam em kar dikin û heke gotî em hîvîne careke hikûmet û herêma Kurdistanê ku Ew kesên dohêner û karekê ciyawaz dikin û ku pitir piştevan bin bi kara bo derveyê welatî.